Droja çareminde de ji pengava operasyona Gazaba Feratê şervanên hêzên Sûriya Demokratîk li gel ketîbeyên ku pêre li gundewarê Raqqayê şer dikin li du baskan pêş ve diçin û şervanên heman operasyonê hin deverên din ji xwe re kirine armanc e. Li gorî agahiyên leşgerî îrodanê sibehê şervanên Kurd û Erebe li baskên Mekmenê gundê Abu Susa gotikeve ba kurê rojhilatê Raqqayê dorpêç kirin û piştî şer û pevçûnên dijwar golûr qewimîn ew gund bi temamî hate kontrolkirin. Herwiha şervanan balafireke çavdêriyê ya rêxistina Daişê li nêzî heman gundî anîne xwarê. Di heman demê de li baskê Xiniz di navbera şervanên odeya Gazaba Feratê û çekdarên rêxistina Daişê de şer û pevçûnên giran û tund li gundê Mezilê go 20 kîlometran dikeve bakurê Raqqayê qewimîn û wiha li gorî şopandina roja çaremîn ji qonaxa sêyemîn ya operasyona kontrolkirina Raqqayê taniha şervanên Kurd û Erebe bi piştevaniya Firokê û hêzên hevpeymaniya navnetewî li eniya Xinizê 5 gund و هن زویین در دوره هروها حشت گند لعنی هم مکمنه جدستین رخستنه داعش درخستنه و او به تمامی کنترول کرنه و تانها جمارک ندیار جچکدارین همان رخستنه هاتنه کشتنه جبلی گوهن تانگ و عربه انوانجی هاتنه رخاندنه